Li ser dirêjahiya dîroka kurdî, ciwanên kurd li her çar parçeyên Kurdistanê, di nav de Rojavayê Kurdistanê, bi eşq û serkeftinên xwe di hejmarek werzişên cîhanî de hatine naskirin, bi dest ve anîne. Behremendiya karatê yek ji wan lîstikên balkêş û xweş e ku ciwanên bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bi xort û keçan ve dikişîne xwe û astên bilind di wê werzişê de çûne. Rêzan Şêxmûs yek ji rahînerên xuya ye li bajarê Qamişlo û xwedan navendeke taybet e û navê wê Akademiya Rêzan ya Hunerên Şer û Berevaniyê ye. Ji bilî karatê, kiyokşin, kîkboksîng, taekwando, mulakeme, motay, avakirina laş û ciwaniyê li xwe digire. Gelek xelat û qehremanî bi dest ve anîne. Herî dawî tîma wî xelata zêrîn li ser asta Sûriyê di werzişa karatê de bi dest ve anî. Rêzan wisa behsa xwe û tîma xwe dike. Teqrîben zêdeyî 20 sala ez di vê mehnê de me. Ez karatê her du beşa derbênim. Taban şehadeyê min kê kusin hene, wahidan kê kusin min re ya, motayê min re ya, milakê min jî derbênim. Ciwanekî Kurd ji leystikvanên tîma Akademiya Rêzan ya Karatê nerîna xwe derbarê leystikê û rola rehînerê xwe di piştevaniya leystikvanan de û astengiyên li pêş wan dide xuyanî û dibêje, mamosteyê wan karekî pir pîroz ji bo wan dike. Mamoste Rêzan Umer Teebî û spasiyayê negirtin û wî wextê me yê nexweş berdewam kir bîna me û wextê me jî texsîr nekirin mîdalya zêr sadiya. Rahînerê leystika karatê û kuyukşinê Rêzan Şêxmûs kurê bajarê Qamişlo behsa rewşa werzişê û astengiyên li pêş wê dike. Bi hêvî ye ku hindek guhpêdan bi wan were kirin da ku serkeftinên mezintir ji bo Kurdan û bajarê xwe paşerojê de bi dest ve bînin. Taban cistaneke weke bi gelekî qasî bû hat bi ser vî miletî sax da û yek ji wana ji wa kesa ez bûm. Yanî zêdeyî metrekê av dikete nadiya min de. Ev zarok û loman bê nan dîman bê temrîn man. Ez mecbûr bûm kara wa bi tûlayê bikim. Min birine nadiya hevalê xwe teqrîba heyvekê maskerekî moxleq em ji wa re çêkir heta me çûm şarikand. Heta niha jî hûn hatin weke hûn dibînin hê av taban nesekiniya hê nadiya mûle ya. Alîkariyê kes ê dim kes nîne, ti kes nîne dema me dike em xwe bi xwe ne û ehlê tilaba ne û tilab dema ehlê wa dema wana dikin ser muşarekata ser wana. Ciwanên bajarê Qamişlo, bi taybet yên Rojavayê Kurdistanê bi giştî, gavne pêşketî di wan leystik û behremendiyên cîhanî de avêtine û gelek caran qehremanî û pileyên yekem li ser asta parêzgehê û Sûriyê û ya cîhanî jî bi dest ve anîne. Hejmarek rahîner û leystikvanên diyar jî derketine û nifş li pey nifş van behremendî û werzişan dileyzin û fêr dibin. Li gelek qehremaniyên cîhanî jî navê Kurdan, alayên Kurdistanê hildane jor û li stûyên xwe pêçane û xelatên zêrîn wergirtine. Elî Omer.